Cihê xemgîniyê ye ku îro em hemû oxira kesekî wekû Xwedê jê razî Bavê Ferhad ku dihate nasîn wekû kesayetiyek çavnetirs, kesayetiyek mêr, kurdperwer, xwedan nerîneke dûr, xwedan roleke giring li ser astê civakî û li ser astê tevgera siyasî. Bavê Şehîd Ferhad ji roja ku hatî dinyayê hetanî ku oxira xwe xwest. Rojekê ji roja derbarî helwîsta kêşeya miletê Kurd xwe de nerîneke diyar û wadih bû. Tu carî musaweme li ser mebadeyê xwe nekir. Rola wî ya herî giring hate xuyanîkirin di raperîna Qamişlo de, raperîna Rojavayê Kurdistanê de sala 2004 ku di encam de kurê xwe Ferhad şehîd da wekû qurbanî netîca helwîsta wî ya rast û durist ku encamê sereke ji îşkencekirina wî di zîndanên rejîmê de ku ew birîndarên wê raperînê vediguhestin xista. Seba vê yekê, seba van helwîsta, seba rola wî ya giring çi di aliyê civakî de bê, çi di aliyê siyasî de bê. Bavê Ferhad hate destnîşankirin wekû endamê Emîndara Giştî ya Encûmena Nîştîmanî Kurdî wekû nûnerê malbatê şehîdan. Bêguman em di wê baweriyê de ne ku malbata wî, zarokê wî nî, kes û karên wî wê rêka bavê Ferhad bişopînin û wê li ser wê soza xwe bin ku ji bavê xwe re dayîn. Car dî hûn bi xêr hatin, hûn ser sera û ser çava hatin.